Hevpeymaniya navdewletî bi serkirdayetiya Wîlayetên Yekgirtiyên Emerîka got ku pêşketineka nû derbarî pêkanîna devera aram li rojhilatê Cemê Feratê li ser sînor bi Tirkiye re heye. Heman hevpeymaniyê di daxuyaniyekî de ku li ser rojnamevanan hatibû belavkirin, got ku ew pêşketineka mezin di qonaxa destpêkî de ji aliyê çalakiyên ewlehî ve bi dest dixînin. Serbar kir ku hêzên we hejmareke gerên xwe bi hevbeşî lê gel çekdarên Qesed li wê deverê gerandine. Ji bo nehiştina xalên beravaniyên Qesedê ji bo nehiştina fukara Tirkiye serbarê bicihkirina 4 proseyên çavdêriyê biriya balafiran. Her di wê daxuyaniya hevpeymaniya navdewletî de hatiye ku ew ê berdewam bin di danûstandinên xwe de bi hevrêzî lê gel Tirkiye ji bo naskirina hûrguliyên bêhtir di heman derbarî de. Ji aliyê xwe ve Ajansa Nûçeyan ya Fransayê IFB amaje kir ku taniha tu zanyarî derbarî berfirahiya devera aram nehatine destxistin. Ne jî derbarî karê wê tevî ku Enqere dibêje ku wê navendên çavdêriyê û gerên hevbeş hebin. Heyva borî Tirkiye û Wîlayetên Yekgirtî rêkeftin li ser mîkanîzma devera aram navbera sînorê Sûriye û Tirkiye û her wiha beşekî ji her du sînorên di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de.